Lizankoya Dicleya Diyarbakır'e derbarê zanyarê Kurdê navdarê cîhanî İsmail Ebulîzê Cizîrî de sempozyumek tê li darxistin. Di sempozyumê de hat gotin ku İsmail Ebulîzê Cizîrî ew kes e ku di cîhanê de yekem robot ji aliyê wî ve hatiye çekirin. Ku gelek berhemên wî yên wisa hene ku hem jiyana rojane hêsan dike û hem jî duwarê pizîşkî de berhem dane. Beşdarên sempozyumê akademisyen û nivîskaran anîn zimên ku İsmail Ebulîzê Cizîrî bi berhemên xwe bûye nirxek hevpar ê cîhanî. Ebulîz El-Cezerî zatı ku welê mezin e ji beriya nû 800 sala 100 sala 12 de hê millet xew de wî rabiye robot çêkirine wî destê wî de elektrik pozîtron lazer neyî wî rabiyeş quvweta avê ya buxarê ya hewayî şest mekîne çêkirine ew dane xebatê heta niho jî hin tiştê wî hene hê yani zanist negihayîne. Di sempozyumê de balhatekeşan ku gelek berhemên İsmail Ebulîzê Cizîrî negihîştine roja me û niha bo vê yekê li Diyarbakırê di keleha navîn de di vê çarçoveyê de lêkolîn tên kirin û berpirsên vê xebatê dibêjin ev lêkolîn dê zanyariyên nû derbixin holê. Ez nêzî 5 sala ve qisra artuqiya ku El-Cezerî jiyana xwe wê dikiriye ez wê dikolim. Ji ber wê me hêdiyê dî El-Cezerî êndî nas kir. Gava ku em dinêrin di dewêlê derve li ser El-Cezerî pir şixulatiye kirin. Yalnız dewêlê me de di Anadolu'ya da pir şixul natiye kirin. Ji ber wê me got em sempozyumê bikin. Evê sempozyumda armanca me ku em El-Cezerî bidin nas kirin. El-Cezerî çünkü di dewra xwe da bedi'u zaman e yani insanê di wê dewrê da li serteva insana ra bilginê serteva insana ra. Sempozyuma ku di şeş û heftê mehê de tê li darxistin de hat gotin ku li gelek welatên wek Almanya, Brîtanya, Amerîka û Koreya Başûr di zankoyan de giringiyek mezin bo İsmail Ebulîzê Cizîrî tê dayîn. Lê di zankoyên rojhilata navîn de ev giringî nayê dîtin û divê zêdetir xebat û lêkolîn werin kirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.